Hîro îtmînan bibin ku ji ber gelek ya pirs dikirin, malbatan pirs dikir. Hemû ji vir hera valek navî xwe ji kedin çi demê hatine girtine bêjin. Navê min Celal e, ez ji Kobanê me. Ez ji Reqê hatim, ez ji Foksê danîm û koma çete ez girtim û em kirine hefsê. Bazara Qamişloyê min Lubnan hatim girtin koma çete. Spas. Ez Qamişlo ji Enteriyê me. Ji Qamişlo ez ders ketim gozerim Şamê. Komê çete serê me girt û li me xistin û me daxistin got hûn YPG'ê ne hûn Apûçî ne. Me got yaxê eleqê me ji vî tiştê wilo tune. Bes me dan ber şeqa me û li me xistin û tişt tiştê bi me re ji me standin û nifûsê me û defterê eskerî û perê bi me re û telefonê me heme birin û digot me we bikujin. Ez Ehmed Serûxan im ji bajarê Qamişlo ji Lubnanê dihatim. Komê çete me girtin, me şelihandin, li me xistin. Hemû tiştê me ji me standin û hevala me derxist. Em spasiya we gelekî dikin. Saeta we xweş mala we av e. Ez Elî me ji bajarê Serê Kaniyê me. Ez derketim ji Qamişlo zê biçama Şamê. Komê çete ser rê me girtin û li me xistin û cîhazê min vir û pereyê me virin. Û me teslîmî taliyê Ehrar Şam kir. Ehrar Şam jî hîn bêtir li me xist û a esas gotin em ê serê we jêkin. Û taliyê jî hûn YPK hatin û me me ji nav destê wan derxist û elhamdulillah û sevkin ji we re be û nesr ji we re be înşallah. Ez ji Resûl im ji bajarê Kobanê gundê Qiremax em hatin ji Reqa re hatin ser rê ku me çete em girtin. Û perê me ji me standin û em teslîma Ehrar Şam kirin ku em ê we edam bikin û elhamdulillah hevalê me YPG'ê hatin em dest wan derxist û saeta we xweş. Ez Riyad im ji bajarê Serêkanê me berî pênc roja em çûne ji Serêkanê çûme Hesekê û ji Hesekê saf rûme ez germe Bêrûtê. Piştî reqa mintiqa Til Ebîd li Hemra em wekî komê çetel em danîn û em tê xistine nizar hepsê û pê re em teslîma Ehrar Şam kirin û ji şeva heval hatin em ji destê wan derxistin serketin. Çixurê me ez Kobanê me ji gundê Çixurê em ji Reqa dihatine Hesekê em rê me ji Foksê danî û em kirine hepsê îro pênc royê me. Spas. Ez Yasir Abid ji bajarê Amûdê qatir mixtora min re ye. Em barkirî dihatin li gundê Til Abyed komê çeta ketin pêşa me em şelihandin perê me ji me stendin şahdiyê me ji me stend hewiyê me ji me stend em rezilandin em hewilandin ser Ehrar Şam. Û hevalê YPK hicûmê wan kir, êrîşê wan kirin. Me em ji wan destê wan xelas kirin û em gelkî hêviyê ji we dikin û serhildan ji we re û berxwedan ji we re. Saet xweş. Navê min Ziyad e, ji Kobanî, ji gundê Bîr Erebê. Komê çetel em girtin û pareyê me nifûsê me gî birin. Saet xweş. Ber bavê dî min netirsin. Ez ê bi xêr im. Heval ez ji Kobanê me û gundê min Şêran e û komê çete em girtin ji Foksê peya kirin teve şifêr girtin em daynîn hindir û pê re hatine cem min min re gotin got YPG day û min got ne YPG da me got cilê xwe gî deyne min gî daynîn kê binêrin asarê tiştekî canê min heye lê tune yê fişengan nêrîn tişt tune ye. Û min re got ku cilê xwe dîsa li xwe ke min xwe kirin û pê re pênc şeş heb hevdir re hatine min li min xistin ez û du hevalê dînê ji Kobanê bûn ewna jî li min xistin û heta pê bê jî paş stî min jî birîn kirin î vê asarê xwe. Û zilm cem wana pir e û solê min dîsa birin çûn heval û gîşkî dizîn û perê me birin çûn, nifûsa min birin çûn, her cihazê min dizîn birin çûn û heta Quran di cizdanê min de hebû ew jî birin çûn tiştek me re nehiştin û wekî dînê. Li me xistin û gelkî zilm li me kirin û pir bi hevdir re jî têne meran ne şixulê însanan in şixulê heywanetan li meran dixin. Û serkeftin ji hevalê me YPK'ê re û ez jî em di ewê de girtî bûn em hatin derxistin êvarê êrişî wan kirin em derxistin û serkeftin ji hevalê me re û serkeftin ji hevalê me re.